Eûzû billahî mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahîm. Elhamdulillah wesselatu wesselamu ala Rasûlillah. Çirayên rêka dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me Emîn tercûma Riyadussalihîn 283. Nivîskar Îmam En-Newewî, tercûme Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb, kurê Mela Ehmedê Mela Yûsufê Dêrşewî, rehma Xwedê li miriyên me û we teva be. Xwişk û birayên ezîz, li dersa me ya ji beriya vê de me behsa dua dikir. Em gihabî serê behsek biçûk li nav vê behsa berfireh de, dibêje çi? Dibêje Babu fadl duai bi zahril geyb, derheqê fezîlet û girîngiya xêra duakirina şûn birayê xwe yê misilman ve, ne ku mû dua li rûyê wî de bike tenê, mû şûn ve şûn wî ve dua bike, yanî ew ne hazir mû jê re dua bike. Ka fezîlet û girîngiya ve çi ye? Em habî ser vê behsê. Ji ayetê Quranê dest pê dike Îmamê Newewî dibêje, Qal Allahu Teala, Rebbil Alemîn Celle Celaluhu hûlî gotiye li Qurana pîroz de, Wellezîne caû mîn ba'dîhim yeqûlûne, Ewên ku pey wa neslê mu'min re, wa neslê mu'min re hatîn, ji wa re hûlî dua dikin, dibêjin, Rabbena îğfir lena ve li îxwanîna ellezîne sebeqûna bil îman, Ya Rabbî tu me bibexşîne, tu me efû bike û wa birayên me yên ku bi îman ji beriya me derbas bîn çoyîn, bi îman, bi îman, îmana kamil ji beriya me hatîn vê dinyayê, ji vê dinyayê bar kirîn çoyîn, tu hûn tu wa jî bibexşîne ya Rabbî. Ev ayet xilas ayetik diya Quranê dibêje, Westagfir li zenbike we lilmu'minîne welmu'mînat. Ji bo gunhê xwe mexfîretê bixwaze, bexşandinê bixwaze ya Muhammed ji bo gunhên xwe, we lilmu'minîne welmu'mînat ji bo mu'minên mêr û jin jî bexşandinê û efûkirinê ji Xwedê bixwaze. Ev ayet ji xilas ayetik de, Rabbena ğfir lî ve li walîdeyye ve lilmu'minîne yewme yeqûmul hisab. Rabbena, ey Rabbê me, ey Rabbê me, ğfir lî, min bibexşîne, ve li walîdeyye, dayik û bavê min jî, dayik û bavê min jî, ve lilmu'minîne, mu'mina jî bibexşîne, efû bike, yewme yeqûmul hisab. Wextê ku hîsab, hîsab Yanî hesab û mehkema Xwedê hazir bîya, yanî qaim bîya, hazir bîya û hesab û mehkema Xwedê ya mehkema mezin, mehkema kubra hingê te me û dêwbavê me û mumina hemya bibexşîne ya Rabbî. Em jî dibêjî amîn ya Rabbî. Em gihayî hedîsa 1495. Ve an Ebi Derdai radiyallahu anhu, ji Ebû Derda hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be, ennehu semi'a Rasulallahi sallallahu aleyhi ve selleme yeqûl, ewî ji Pêxemberê Xwedê seh kir hûlî digota, Ma min ebdin muslimin yed'u li axîhî bi zahril geybi, Tibbî mirovê misilman, ebdê misilman tinîne ku şûn birayê xwe yê misilman va dua jê re bike, îlla qalel meleku mutleqa ve mutleqa milyaket hûrî dibêje, weleke bîmîthlin, hew quş te ra jî be. Tu çi ji wî re bixwazî, çi qenciyê, çi xêrê, çi başiyê ji wî re dixwazî, hewqa Xwedê bide te jî, hewqa ji te re jî bê. Rewahu Muslim, Ev hedîsa Îmamê Muslim neqil kiriye, cih daye li kitêba xwe de. Hedîsa 1496 ê, Ve enhu, dîsa ji Ebû Derda hatiye neqilkirin, enne Resûlellahî sallallahu aleyh ve selleme kâne yeqûl, dibêje Pêxemberê Xwedê aleyhî selatû ve selam hûrî digota, De'wetul mer'il muslimi li exîhî bi zahril geyb mustecabetun, Dua Mêrê misilman, dua şexsê misilman ji bo birayê xwe yê misilman bi zahril geyb, şûn wî va mustecabetun meqbûle. Ew dua ku mêrê misilman, mirovê misilman ji birayê xwe yê misilman re bike, vêca şûn wî va, ne li huzûra wî da jî, Ew mutleqa meqbûl e, Xwedê wê duayê qebîl dike. Inde re'sihi melekun muwekkelun, ber serê wî, ew ê ku duaker, ber serê wî melyaketek wezîfedar, melyaketek görevlî heye, kullema de'a li exîhi bi xeyrin. Çiqa dua xêrê, dua qencê ji birayê xwe re, birayê xwe yê misilman re bike, qale el-melekul muwekkelu bih, ew milyaketê, ew melaîketê wezîfedar ser wî îşê dibêje amîn weleke bimithlin, hewqa ji te re jî bê. Ti çi ji wî re dixwazî, hewqa Xwedê bide te jî. Rewahu Muslim, ev hedîsa her Îmamê Muslim neqil kiriye, cih daye li kitêba xwe de, Xwedê jê razî be. Em hatê serê behsek di biçûk, dibêje Babun fî mesaîle mine dua, li derheqê çend meseleyê aydê dua de ne. Çend mesele li derheqê dua de, vê mijara dua de derheqê çend meselekê de ye. Hedîsa 1497. An Usamete bni Zeydin radiyallahu anhuma qal, Ji Usame kurê Zeyd hatiye neqilkirin, Xwedê ji wî bavê wî razî be, dibêje, Qale Resulullahi sallallahu aleyhi we selleme, dibêje Pêxemberê Xweda aleyhi salatu selam hûnî got, Men suni'a ileyhi ma'rufun, kesê ku qencîkî lî hatî kirin, kesê ku qencîkî lê werê kirin, feqale li fa'ilihi, vêca ji fa'ilê wê qenciyê re, Ew ê ku ew qencî kirî şûyî re bêje, Cezakallahu xeyran, Xwedê mukafata te bi xêr bide te, Xwedê mukafata te bi xêra bide te, hûrî bêje, Feqed eblexe fi sena. Ewî zêde zêde methê wî kesê kiriye, ewî zêde zêde heqê wî pey aniye. Rewahu Tirmizî, ev hedîse Tirmizî neqil kiriye, we qale hedîsun hesenun sehîh, gotiye ev hedîse he hesen e, ne zeîf e, gura senedikya xwe sehîhun, gura senedikya xwe ya di sehîh e û saxlem e. Hedîsa 1498. Ve an Cabîrin radiyallahu anhu qal, ji Cabir hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be gotiye, Qale Resulullahi sallallahu aleyhi ve selleme, Pêxemberê Xweda aleyhi salatu ve selam hûrî got, La ted'û ala enfusikum, pê duaya li xwe nekin, pê duaya li xwe nekin, ve la ted'û ala ewladikum, bê duaya li ewladên xwe jî nekin, ve la ted'û ala emwalikum, bê duaya li mal û mal û pertalên xwe jî nekin. La tuwafiqû minallahi sa'eten, Çimku wextê hûn pê duaya li xwe yan jî li ewladên xwe yan jî li mal û serweta xwe bikî, hûn ê rasta saetek welî muhtemelê bêyî, la yus'elû fîha ata'en feyestecîbû lekum, yus'elû fîha ata'en feyestecîbû lekum, feyestecîbe lekum. Hûn rasta saetek welî bêyî wextê ku Yekê, yeke, tiştê ji Xwedê bixwaze li wê saetê de, feyestecîbe lekum, Xwedê dua muhtemel e dua hewa qebîl bike. Yanî duayên şey saetên welî hene Xwedê dua red nake. Vêca hûn pê duayê li xwe bikî, pê duayê li ewladên xwe bikî, pê duayê li mal û keda xwe bikî, muhtemel e hûn rasta deqîqeyê saetek welî bêyî, Ew saeta îcabeta duaya, qebîlkirina duaya, dua hewa yanî pê duaya hewa qebîl bibe, hûn ê bikevî nav felaketê de. Xwedê muhafize bike înşallah. Rewahu Muslim, ev hedîsa Îmamê Muslim neqil kiriye, cih daye li kitêba xwe de. Hedîsa 1499. Ve an Ebî Hureyrete radiyallahu anhu ji Ebû Hureyre hate neqilkirin Xwedê jî razî be, enne Resûlellahi sallallahu aleyhi ve selleme qal, dibêje Pêxemberê Xwedê aleyhi salatu ve selam hûrî got, Eqrebu ma yekûnul ebdu min Rabbîhi ve huve sacîdûn, Nîzîktirînê ebda bal Rebbê xwe va, nexêr, nîzîktirînê ebdî bal Rebbê xwe va kengê ye? Ve huve sacîdûn, wextê ku secde da ye, wextê ku ebd yanî mirovê misilman li secde da hingê herî herî nîzîktirê Xwedayê xwe ye. Feekthirû dua, nexwe li secdê de dua zêde bikin. Gelek gelek tiştê spehî li dilê xwe de bibûrînine û bi dil ji dilê xwe bi dilê xwe ji Xwedayê xwe bixwazin. Çimku li secdê de ebd Ji her wextê bêhtir, ji her haletê bêhtir nîzîkî Xwedayê xwe ye. Rewahu Muslim, ev hedîsa Îmamê Muslim neqil kiriye, Xwedê jî razî be. Hedîsa 1500 ê. Ve anhu, enne Resûlellahi sallallahu aleyhi ve selleme qal, dîsa ji Ebû Hureyre hate neqilkirin, dibêje Pêxemberê Xwedê aleyhi selatu ve selam hûlî got, Yustecabu li ehedikum ma lem ye'cel, dua heweyê bê qebîlkirin heta Ecelê neke. Dua yek ji hewayê her yê bê qebîlkirin heta ku ecelê neke. Wextê çawa ecele dike, yeqûlu hûdî dibêje, Qed de'ewtu Rabbî, min dua ji Xwedê xwest, Felem yestecib lî, dua me, felem yusteceb lî, dua me nehat qebîlkirin. Nexwe ez êdî dua nakim. Wextê welî got ji xwe îşê wî qeda. Heta welî nebêje her mutleqa wextê re duayê wî yê bê qebîlkirin. Mutleqa çi zû çi dereng dua wî yê bê qebîlkirin. Vê mirov ecelê neke û dua xwe bike, dua ji ebdî, qebûlkirin ji Xwedê. Belê. Ha. Rewahu Muslim, nexêr, muttefequn aleyh, ev hedîsa Buxarî û Muslim her dika neqil kirine, cih dane li kitêba xwe de. Ve fî rîwayetin li Muslimin, vêca rîwayetik ya Muslim de derbas dibe, Muslim de derbas dibe, hûliye, Ve fî rîwayetin li Muslimin, la yezalu yustecabu lil ebdî ma lem yed'u bi îthmin, mutleqa ve mutleqa dua mu'min yê bê yê bê qebûlkirin, ma lem yed'u bi îthmin, heta ku tiştik tiştik guneh ji Xwedê nexwaze. Tiştê guneh, derheqê tiştê guneh de dua neke. Ew qetî'etê rehmin yan jî qutandin û qusandina, birrîna, munasebeta eqrîba re ji Xwedê nexwaze. Bijî ya Rabbî tu benkê min û eqrîbayê min yan bavê min yan birê min yan kurê min tu benkê min û wî jî jê biqetînî. Ma lem yestecil heta ecele jî neke. Qîle ya Resûlallah, vê cewê hûrî gotin, ya Resûlê Xwedê, mel îstical, ecelekirin çawa ye? Qale yeqûlu, ebd hûrî dibêje, qed de'ewtu we qed de'ewtu, min dua kir, kir, felem ara yestecîbû lî, min nedît Xwedê qebîl kir. Dua min qebîl nabe, feyestehsîru inde zalîke, li wê dê xwe vedide êdî ji dua, dev ji dua berdide, we yede'u dua, terka dua dike. Elhamdülillah. Bibexşîn xwişk û birên ezîz. Belê hedîsa 1500ê bi 1501ê. وعن أبي وعن أبي أمامة رضي الله عنه أبو أمامة هات نقل خدا جي راضي به. قال أبو أمامة بجا قال قيل لرسول الله ji pêxemberê Xwedê hat pirsîn, Eyu duayê esme'u, kêj kêjan dua bêhtir Xwedê guhê xwe diditê? Kêjin dua kîjan dua Xwedê bêhtir seh dike yanî qebîl dike? Qale cewfe leylil axir nîvê şevê paşî nîvê şevê paşî yanî piştî nîvê şevê Ber deve ber sibhê yanî ber û sibehê re ber û sibehê re. Wa dubura selewat-il mektubatî piştî nimêjê piştî nimêjên ferz ew duayên piştî nimêjên ferz tên kirin ew dua ji hemî dua bêhtir Xwedê qebîl dide qebîl dike Xwedê guh dide tê seh dike. Rewahu Tirmizî we qale hedîsun hesenun ev hedîsa Tirmizî neqil kiriye gotiye hedîsek hesen e qenc e yanî ne zeîf e. Xwişk û birayên ezîz bila vede bisekine heta dersê ke me ya de bimînin xêr û xweşiyê de.